şûnde SMS gönderiyorum. Sana zahmet. Hat ragihandin ku li Diyarbekirê eleqeya bo vaksînbûnê ne di asteke baş de ye ku ji nîvî zêdetirê welatiyên ku mafê wan ê vaksînbûnê heye neçûne nexweşxaneyê û vaksîn li xwe nedane. Li gorî daneyan ji her 100 kesên ku bo vaksînbûnê hatine destnîşankirin tenê 44 kesan vaksîn li xwe dane û ev yek jî armanca bo hejmara vaksînbûyiyan hatî danîn gelek dûr e. Bijîşk Halîs Yerlîkaya derbarê vê rewşê de balê dikêşe ser berpirsyariya Wezareta Tenduristiyê û amaje dike ku wezaretê nekariye vaksînê bo welatiyan bide nasîn. Bi rastî jî yanî gorî daneyê ku destê me dane li Amedê nêzîkî 155 kes vaksîn nebûne. Yanî ji nîvî be jortir vaksîn nebûne. Yanî sedema vê çi ye? Li gor nêrîna me Wezareta Saxlembûnê ji ber ku di hêla vaksînê de bawerî neda gel. Her wiha kêmasîka nêkê jî ew e ku mafên tenduristiyê yanî kar û barên tenduristiyê bi zimanê zikmakî, bi zimanê kurmancî ji ber ku li Tirkiyê û her wiha li herêmê nabe. Em dibêjin herin vaksîn bibin, hem xwe biparêzin, hem hizkiriyê xwe biparêzin, hem jî civakê biparêzin. Gelek welatiyên ku dora wan a vaksînbûnê hatiye hay ji vê yekê nînin û her wiha ji ber ku piraniya wan ixtiyar in nizanin dê çawa û li ku derê werin vaksînkirin. Beşek ji welatiyên ku vaksînê li xwe nadin jî dibêjin baweriya wan bi vaksînê nayê. Emirê me 67 e min derzî li xwe nexiste. Nexistiye derzî. Qerara me ez xwe naxim. Ew înaca min jê re tune li xwe naxim. Emrê min 64 e min derzî li xwe neda û min gotî ba meke mî herin li xwe xin. Kesî ba me nekirî û me çend carê gedan re min got radyowan mesela înternetê hela bira ew nebe got çend carê gede wer kir got wele yoxin e got der nayê. Ne ji înternetê fehm dikim û ne jî ez zanim Tirkiya mî ji tune ye. Emrê min 69 sal e min derziya û dehba li xwe daye û înşallah em dibên ê umidlî be zanê me bê nexweşî nekevne ne bikeve nekeve her zanim ez. Li gorî daneyên ji aliya Wezareta Tenduristiyê ya Tirkiyeyê ve hatî parvekirin ji destpêka proseya vaksînkirinê ve li Diyarbekirê kêm zêde 190,000 welatiyan vaksîn li xwe dane û hejmara kesên ku dora wan hatiye lê vaksîn li xwe nedane derdora 240,000 ye ku temenê piraniya wan jî li ser şêstê ye. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.